Salvegera fermana sê Tebaxê di şexsê Mamê. Xêriyê Şêx Xidirê, keçên weke Cîlan, ev hemû jî em nikarin. Xwedê û van keç û xorta heke gelek ajê serê xwe di rêya Sultan Êzî dayika ma Cîlan û ji kira heke rehmetiyê Xêriyê Şêx Xidir hemîna ew şehîdên me ne û ew. Her du keçên berxwedêr Bêrîvan û Cîlanan de dilsozê ku canê xwe kirîne mertal ji dilşêran heta egîdan di şexsê Xêriyê Şêx Xidirê Meznê Êzdiya, Şêxê Êzdiya û di şexsê hemû şehîdên fermana Seyîd Tebaxê de em bi bîr tînin. Her sala wekû vê rojê fermanekî li ser gelê me rakirin ku rastî jî di dîroka fermana de tişt derbas nebûa. Seyîd Tebaxa 2014 kêrikî xiyanetê li pişta gelê me ket. Xwediyê ve tişta ku heta roja îro jî ew kesên ku roja me îro dixwazin derbasî Şingalê bên xwe nas dikin kî ne û çi ne. Ji bo navê ew kesên ku xwe berpirsyarê Şingal didîtin. Hûn hemû zanin hekev rojeke reş e. Li heyata me de rojeke ji vê nexweştir nehatiye serê me û îşelef izna Tawisî Melek bi sayîta Xwedê û Tawisî Melek û van keç û xortên me careke dîtirê dijmin nikare vê neheqên me bike û pêlî şeref û namûsên me bike. Hûn hemû zanin ilmê Şîxadî dibêje ji wê ban dike birayê mezin. Ferman tên û ser me bilezên dînê şêrîn ji me dixwazin. Em ê dê erz û alib ser yek de digirî xwezî roja em bimirîn nexwest ke bê rojê em dînê şêrîn biguherîn. Em dînê xwe naguherin. Kaw xafilê li bê êqîna keriyê mîhat bê xweyîna bax û bûstana kes tê nîna kesek nîna heyfê di bira jê hilîna. Belê îşeleb izna Tawisî Melek bi sayîta Xwedê û van keç û xorta heke gelek ajê serê xwe di rêya Sultan Êzî dayîna wê heyfê me jê bên û îtirê dijmin nikare fermana bîne serê me. Ez bêje heçê serê xwe bide herfê hey esîlo ez lej serfê behre kûre kes nagiha terefê. Ilmê Şîxadî dibêje ez nehatîme rêya xwe bi derdim ez hatîme serê xwe li herfa Sultan Êzî serdim. Ez hatîme serê xwe bidim herfê û hey esîlo ez li serfê behre kûre kes nagiha terefê. Bêje tu bidî hezar distî şîlanê hezar hudûdî esîlî ez dij meydanê hemû bikişîne ber derê dîwanê bo mêrî fayde nake û kesêrî bo îmanê. Tu bidî hezar mîhî çavzerî hezar hudûdî esîlî ez dij berî hemû kê bikêşîne ber derî bo mêrî fayde nake weke îmanê bo serî. Tu bidî hezar meyî sorî gerden dirêj hezar hudûdî esîlî ez dij mêş hemû kê bikêşe ber derê neqêş bo mêrî fayde nake ku mêrî sêrî çine pêş. Mumethilê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê Parlemana HDP Feleknas Uca û hevala Semra êd heke li vê derê hazir bûyîn em gelekê bi xêrhatina wan dikin ji rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Hevserokatiya Hikûmeta Cizîrê Mumethilê Mala Êzdiya Kekê Tel'et û hevalê Heketpî re Mumethilê Ereba ê Mesedê hûn gelekê bi xêr hatin ser çava hatin. Wekî dijî xwişk û birayê hekel vê derê hazir bûyîn. Heval dost û bira êd heke hazir bûyîn ji Yeketî Niştîmanî Kurdistan û hevalê dîtirê heke hazir bûyîn belkî em hemûga nabînin navê wan em nikarin rêz bikin em gelekê bi xêr hatina hemûga dikin ser sere û ser çava hatin. Ser fermana heftî û siya ya sala 2014 heft sal derbas bûn. Salê bi êş û jan bûn. Di heman wextê de heft salên bi tekoşîn û berxwedan em di serî de hemû şehîdên fermanê minedarî bîr tînin û li hemberî bîranîna wan bejna xwe ditewînin. Ew dema nefesa mirinê. Li ser stûyê wan bû û şûrê qirêj ê desthilatdariyê li ser sîngê wan bû, kêliyekê baweriya xwe neketine şikê, serê xwe dan û sirra xwe nedan. Dîsa hemû gerîlayên azadiyê û şervanên Êzîdxana pîroz bi bîr tînin. Wan civakeke qedîm û bariya me 1000 sala parastin, bûne stûna hebûna jiyana azad. Di şexsê wan de hemû destanên lehengê yên dîrokê zindî bûn. Ji fermandar Berxwedan, Dilşêr, Egîd, Zerdeşt, Nûjiyan heya Mam Zekî û Mam Beşîr her yekî ji wan axa Êzîdxana pîroz bi xwîna xwe pîroztir kirin û sitargeha Êzîdxanê çiya Şingalê qayimtir kirin. Dîroka civaka Êzîdî dîrokeke fermana ye, dîrokeke berxwedanê ye. Em behsa 73 fermana dikin. Ev ên dîrokê de hatine zanîn. Lê em zanin şûrê desthilatdariyê ji ser serê Êzidiya qet nehatiye xwar. Li sala 906a Waliyê Mûsilê Hemedanî şûr ji kalan kêşa. Di sala 906a Waliyê Mûsilê Hemedanî şûr ji kalan kişand. Ev şûr nêzîkî 1100 sale ye careke dî neketiye kalan. 73 ferman cara ev şûrê kuştinê li ser serê Êzidiya rabûye herî talî dijminê mirovahiyê Daişê hov bi wî şûrî berê xwe daye qetl û kuştina Êzidiya. Nava 1100 sale de 73 ferman gotin rehet e. Lê rastiya wan giran e.